ايه امين يا اخوي طل اتفرج حسبي الله ونعم الوكيل الله يستر. شوا چهارشنبه لانقره بیارین کود جواکی ده وقت فلکت قومین دبی هر که جخوره درس و عبرتان در بخینه. اف سالان اپراسیون ادراک کرنا پروپاگاندای رشتین کرن و کشورین سوریه تین هدف گرتن. دو ایواری لنافچه altında Ankara'yı de encama parvekirinin provokatif de en kulu sermediya civaki hat kirin erişen koşmerin Suriye'yi hat kirin. De büyeri de du civan birindar bun. Paşi ateş gerekirin yek civan kortan Emir Khan Yalçın canı hoş destayı. Paşi jibiyerin kutu kes nafazın kavmi. Taha battal gazeti parkede de nabera du gruban de ciber sebebi ne diyar nikaş u gengeçi derket. De encama pevçuni de keseki canı hoş desta. Beşe provokasyon u le sorkrin ke nava ve büyera nefeş. Li ser zêde bûna rageşê komek însan daketin küçe û kolanan o êrişên kargehên Sûriyeyê yan kirin. Ew de muwatên êrişa bi kamerayên telefonên bêrîkan hatin qeyd kirin. Dî vîdyoyan de tê xuya kirin komek însan êrişê dikan û xaniyan dikin. Kevir avêtin malên însanên bêguneh û masûm. Ji ber vê yekê ev însanan gelek zahmetî kişandin. Hinek kes di mal de birîndar bûn. Zarokekî biçûkê Sûriyeyê ji van avêtina keviran birîndar bûn. Zarokê Sûriyeyê ku di nav xwînê de ma ji bo dermankirinê rakirin nexweşxaneyê. Hat dest nîşankirin rewşa saetê avî zarokî baş e. Qaymeqamê Altındağê Cumalê Atîlla li cê bigêrê birayadarên polîsan re û qelebalixê re hevdîtin kir û ji qelebalixê re got biçin malê xwe. Derheqê bigêran de ji teref walîtiya Ankara'yê ve li ser medya civakî beyanek hat belav kirin. Di beyanê de hat îfade kirin. Bigêrên ku qewmî bûn a niha bidawî bûn. Em rica dikin ku xelkê me tu îtîbarê bi xeber û parvekirinê nerast û durist neynin. Ji bo Emîr Khan Yalçınê ku piştî birîndar bû û rakirina xweşxaneyê û li wê derê canê xwe da li navçeya Çubûqê di camiya Fatihê de nimêja cenazeyê hat eda kirin. Malbata Yalçın û Xizmê Yalçın, Waliya Ankara'yê Wasîf Şahin, gelek parlamenter û bürokrat jî tevlî cenazeyê bûn. İlahi tecelli etmiştir. Kaderin olduğunu bilerek metanetimizi koruyun.